Ez her bernameyê xwe de hûn zanin ez navdarekî Kurd we dim naskirin. Lewra ez dîsa dixwazim sebebê naskirina navdarê Kurd ez çima we bidim naskirin ez dixwazim wê bêjim. Lewra miletekî heta îro ku hatibe bi çand û hunera xwe hatiye. Miletekî ku çand û hunera wî tune be ewî miletê Em bijin ya miriye ya li ber sekiratê. Yani nemir be jî li ber sekiratê wê bimire. Mileta Kurd jî heta îro eger ku vî zimanê îro em pê diaxivin an jî em bijin ku min ji we re niha vêga em strana dibêjin, em bijin ku em jê re ji we re beytekî dibêjin, ev vî zimanê me jî bi xêra ehlê medrese heta îro hatiye. 80% bi xêra ehlê medrese be jî 20% jî em bijin ku em bijin keda ehlê Dengbêjtiyê gotin em ehlê dengbêja jî di nav de heye. Yek ji vana me got Şêx Evdirehmanê Axtepe. Şêx Evdirehmanê Axtepe hûn zanin ku jê re dibên Şêx Evdirehmanê Axtepî. Axtepî, Axtepe gundekî em bijin Diyarbekirê gundekî Çinar e ku ez bawer im Wisa zêde dûr jî tine. Heta salê carekî jî derin em bêjin medresa wan wisa pir bi ew ke qedir bi qîmet e, qedir bilind e. Însan salê carekî derin ser ziyaretgaha wî. Çendê mehê de bûn? Di 21ê mehê de bûn. Hevdê mehê de bûn. Ha bîstê bîstê mehê de bûn. Em di wextê 21ê mehê derin serê. Şêx Evdirehmanê Axtepe di nava 1854 de Xwedê wî li Axtepê daye. Û sala 1910 de jî dîsa li Axtepê çiye ber rehma Xwedê. Gotinekî wî ya pir meşhûr heye. Dibê kî bila 40 sal li zindanan bimînim, her roj mar û dobişka bibînim. Li hevraza ferê aşan bikişînim. Li ber wara Ez pezkûviya biçêrînim. Zivistana li ser ava bimînim ne ku carek yekê ehmeq bibînim. Eqwesa yanî bi rastî îlim eqwesa ku ji cihaltiyê direve li vê de daye zanîn. Wek fehmkirina we re ez dixwazim carekê din jî bixwînim. Bila 40 sala li zindana bimînim. Yanî zindan û zanin çiqas zor e. Însanekî ku zindana qebûl bike divê bira ez 40 sal zindan de razêm û her roj di mar û dubişka bibînim bira ez li nav ciyê ku mar û dubişk li wê ne ez di wê de bira bijîm û li hevraz jî ferê aşa bikişînim. Yani em bêjin ku em bêjin di pala qota de ku mer însanekî bide pala qota û hevrazê aşan û zanin çi ne? Ferê aşa. Kevirê aşa em bêjin di vî demê paşîn de hûn her kes zane ku çixwa giran in. Bira bidin pişta xwe. Ez bi di çiya de zor bikevim û ez te re bêjim orta zivistanê di nava bûziyê de razêm. Bira ne ku yek însanekî bêaqil bibînim, ehmeq bibînim. Çiqa gotinekî mezin e ne were? Hele la bidim, la bidim. Ez dixwazim bi kurtasî be jî ez ji we re beytekî bêjim. Eyde îro bi qerar ez ji fexda dîm dirî. Bûme mehrûm û feqîr îro ji sîmayê zerî. Xeltê sor gulê dûrî ji dest bûn dê şahên werî. Bênesîb bim bênesîb bim bênesîb bim bênesîb bênesîb bim bênesîb bim bênesîb bim bênesîb Roja Eydê tariye wek Leyla bê şem û çira. Ez xerîb û bêkes im, dûr im ji yar û hogiraya. Şahiya Eydê li min hesne. Gelî yar û bira bê kesêm xerîba me ye ez û di nav xewmê xerîb bê kesêm xerîba me ma me di nav xewmê xerîb. Çiqa xweş gotiye. Roja Îdê gotiye roja Îdê wek Leyla bê şem û çira ez xerîb im bê kes im dûr im ji yar û hogira Şahiya Îdê li min hezn e gelî yar û bira bê kes im xerîb mame ez nav xewmê xerîb. Rehma Xwedê li Şêx Evdirehmanê Axtepê be û em bi dîsa Em zanin em xwe jê hez dikin, em bedena xwe li ber wî malbata wî tev ditewînin û bi qasê em bijî çepkê me rehma Xwedê jê re here.